Destpêka bernamê hunermendê me Serhat Yildirim nexweş e, em jê re sersayî dixwazin, derbasbûnê dixwazin. Lê piştê formata me dengê min tê? Piştê bernamê mînî konsertekî ji hêla Rêber Swêler û Roza Öner ama wekî spontane me re pêşkêş bikin. Niha de mala veya wan spasiya wan dikin. Keke Lokman Aya be ez bawer im yê ku nas neke tune yanî yê ku nas neke dîsa jê em dubare bidin naskirinê belkî mêvanê ji derve hatibin. Lokman Aya be ji Dêrika Çiyayê Mazî. Bavê Kajîn û Pêşewa. Nivîskarê Jalê Sermest Gava Heyatê û Bîr û Birîn û Ramûsan herê dawî jî bernama wî ne ku 2022 ya Pilingekî li Hewselê çîrokê ye û ji nifşê vê qonaxa moderna edebiyat nivîskarekî me yê. Yani gotûbêjekî li ser konsantrasyon û afirêneriya hunerî me gotin pêşkêş bikin. Elbet ya tenê gotûbêjekî klasîk nin yanî ku rasterast kî bixwazin beşdar mêvan û ji kanin pirsê xwe hawayekî înteraktîf spontane beşdar bibin ku hûn beşdar bijî em ê kêfxweş bin yanî tiştê ku hûn dixwazin tev lê bibin. Kekê Lehman serçaver hatî dubare. Mala te ava gelek spas. Hûn te bi xêr hatine, ser sera ser çavar hatine vê kelkela havînê me li vê derê top kir. Roja yekşemê. Mala we ava ji bo hatinê ji niha ve. Kekê Luqman yanî pirsa min a yekemîn nexasim ez pir meraq ez ji xwe jî meraq dikim şexsen yanî mijar ku bi mijarê ve girêdayî helbet mijara konsantrasyon û afirîneriya edebî. Jar lê serbest berhemekî 13 rojan de hatî nivîsandin. Ji hêlekî dinê ve jî piştê 10 sala te tu berhem neda yanî piştê wê te rabû pilingek li Hewselê dîsa derket pêşberê xwînê re. Yani ev tesîrekî çawa bi afirîneriya nivîskar û konsantrasyona wî ve girêdayî 13 roja heqîqeten romanekî ku wê gorê serdema xwe yani gorê wê dema xwe bi nav û neg û tandansê edebî û hawayekî marjinal navaroka wî jî ne tiştekî hêsan bû. Ez viya yani tu ji me re qal bikî em ê kêfxweş bin. Ez vêya bêjim 13 roj nivîsandina îskeletê romanê bû. Vê dê di tercîha edîtor bû weke bi nav kirin. Piştî 13 roj qedandina îskeletê wê lê zêdekirin, lê derxistin, ji nû ve xwendinê wê wext doman yanî du sê mehê din jî lê zêde bû. Lê wê gavê edîtor weke tercîh Got ez dixwazim vêya yanî îskelet heger 13 14 roja te derxistin ez dixwazim 13 14 roja binivîsînim û tercîhayê wiha nivîsî. Helbet dînamîzma ciwaniyê ew hewes ew birçîbûn bêtir şewqa însên har dike li ser ji bo nivîsînê û çawa bêjim bêsebriya keyî di ciwaniyê de. Yani binivîsînim zû biqedînim biweşînim bila belav bibe bê naskirin bê xwendin. Lê piştre însan nav selar de hem ew enerjiya kêm dibe û hem jî ji aliyê derûnî ve bêtir dadinsire ew enerjiya ciwaniyê de. Helbet 13 roja nivîsîn û piştî 10 sala berhemek di nivîsîn mere nikarin muqayeseyê hev bikin. Mirov di ciwaniya xwe de bêtir birçiyê afirêneriyê ye. Yani dixwaze xwe îspat bike, ez zanim, ez dinivîsînim, ez heme, ez karim tiştina biguherînim. Yani berî her kesî dixwaze ji xwe re îspatkirin bide. Yani car lê serbest jî destpêkê de romaneke vî şeklî bû. Îro ez ji min bipirse rast bû. Gorî şerdî wî zemanî herê lê ji niha ez lê nêrim xwezî min derengî bixista. Xwezî ez zêdetir ser bixebitiya ma. Xwezî awayekî edîtoryal bêtir em li ser bisekîniyene. Lê şerdê 2004 a ez 23 salî vî awayî pêk hat. Îca konsantrasyon û çawa diguhere di ciwaniyê de û piştî emir hinekî pêş dihere. Ez xwe ji zaroktiya xwe ve yanî hewesa min meyla min li ser şopandina amûrên teknolojîk û xebata xebitandina wan re hebû. Yanî emrê min 10-11 sal bû, Atari, Game Boy, Tetris destê min de bû û gelkî gelkî jî ez pêr diştexilîm. 95, 96 de min dest. Fêrbûna kompîterê kir. Ji ber min lîseya meslekî dixwend. Wa derê de bûm. Piştî 98 de min kompîtera xwe ewil kirî û tim di nav de bûm. Û kîja platforma wê gavê dibû moda, kîja platforma serdest bû, min diket nav û awayekî aktîf jî min bi kar danî. 2013 14 de ez li xwe varxilî min dît yanî her ku dihere zêde dibe û nema tiştekî li mirov zêde dike û ser de jî gelek tiştî ji me re dixwe. Min ez rabûm min hesabê xwe wê gavê tev rawestand. Du sê sal ket ortê rojekê bi hevalekî rûniştibûn gaziş min kir ya got tu gelkî asosyal bûyî got ne li Twitterê ne li Facebookê ne Instagramê xuya nake. Bi min ecêb hat. Ji xwe zate ez zêdekî zêde ne mirovekî sosyal im. Lê ji ber ser hin platformên Torên civakî xuyanekirin a sosyalbûyîn bi me ecêb hat. Yani berî niha wê ya bi sê çar sala însanê bêtir li ber monîtora, li ber şase, li kafeyên înterneta wext derbas dikir a sosyal dihat hesibandin. Sê çar sal qeydiya rewş guherî bû. Yani ew têgeha psîkolojiyê a sosyalbûn di hundirê du sê sala de dirûv guherî û wateyeke din xwe bar kir. Tu li medyayên civakî, torên civakî hebe tu heyî, tu sosyal î, tu tune be, tu asosyal î. Helbet ev bêtir ew ê dewam bike, hîn bêtir ew ê ev rewş biguhere. Piştî vê bûyerê bi sê çar roj qediya ez rojekê çûbûm Dêrikê li qehwekê rûniştibûm, benda hevalekî bûm. Xortek li kêleka min rûniştibû û ketibû telefona xwe û pêr diştaxilî pêr diştaxilî. Kalekî navsere hat, ya got xorto ew çi dibe telefona tê tê serê xwe kutayê tu wiha lê dinêre. Got ma xalo ma çi tê tuneyî dinya tev ketî vê telefonê. Yanî dinya tev ketî vê telefonê wekî metafor gelek tiştî xwe de bidihewîne. Meriv çi kar bêjim ez paşê xwe varxirîm ez fikirîm yanî sos, mesela sosyalbûn û asosyalbûnê durû guheriye. Dinya tev ketiye vî alî yanî telefon dibêjim amûrên teknolojîk wek kompîter, laptop, tablet û vir divê televizyonên smart. Nexwe em nikarin xwe jê xelas bikin. Divê em tê de bin lê bi çi awayî tê de bin. Wextek derbas nebû çend roj bi rabû çû hesabê xwe tev aktîf kir û derbas bû. Pey rê îja gelekî Her ku dihere bêtir wext ji însên dixwar. Yanî tê bîra min berê rojê saetek du saet têrê dikir. Ana telefonê tu lê nêr pênc saet şeş saet li ser li ser telefonê bi platformên dijîtal wexta me derbas. Agahî ji her alî vê tê, peyam ji her alî ve tê. SMS ji alîkî, WhatsApp ji alîkî, Telegram ji aliyekî ve, Twitter ji aliyekî ve. Gor xwe jî kulturekê ava dike. Peyamek ji te bê tu bibîn tu wexta xwe de bersivê nedî yan tu germa germa bersivê nedi dibi weke bêhurmetiyakê. E-posteyek bê tu 24 saetan de tu bersiva wî nedi dibi bêhurmetiyakê. Yanî teknolojî xwe li ser te ferz dike divê tu li hemberî wê rîayet bike. Em ê karin pê şer bikin? Na. Em divê em çi bikin? Em bi wê re li hev bikin. Îca bi çawa li hev bikin? Gava mirov mere li dîroka mirovatiyê dinêre, dibêjin ev 40,000 sal e kapasîteya mejiyê mirov weke xwe mayî. Yanî ew mesela elimandinê, fêrbûnê, têgihiştinê û mîrata çandî derbasî nifşa dibe ne tê de, kapasîteya mejiyê însên divê 40,000 sal wek xwe yî. Mejiyê mirov Hestên mirov bi qasî 200-300 kesî re heta Xwedê di û dihere dimire 200-300 însanî di koloniya xwe de gundê xwe de 200-300 însanî nas bike 200 însan re bide bistîne û taliyê ew jî bimire û here. Ji ber wê çi hebû? Ji ber wê însan bêtir hestiyê wî tîr bû. Çawa dibû? Dil diket yekê bi salan ji bo wê karîbû dinya xwe heram bikira. Miriya çêdibû salek du sal şîn digerand. Dawetek çêdibû bi heftan şahî li dar diket. Ji ber çi? Ji ber civaka keke teng de dijiyan û gor wê kêfê wan jî, xemgîniyê wan jî, şadiyê wan jî wexteke dirêj ji xwe re dixwest. Yanî pê dibû. Lê niha Serdema me nuh de vî bîstî salê dawî û 40 salê dawî de bi riya pêşketinê teknolojiyê, bi riya enformasyonê her mirov. Nebe nebe bi hezara bi dehezara însanan re dikeve têkiliyê. Çi ji derdora kar, çi ji derdora malbatî, çi ji derdora xwe ye sanal dibêjin bi vî awayî dikeve têkiliyê. Ji ber wê tu nikare bi sala şînekê bajo. Tu nikare bi hefta şahiyekê li dar xe. Heman rojê de em diherin carna çûne ser goristanekê me miriyek veşartiye, em ji wir rabûn em çûnin govendekê. Va çi dike? Ew hestê însên di heman wextê de, di heman rojê de tu li aliyakî ve xemgîniyê dikişîne, du sê saet naqede tu diherin nava şahiyakê. Mirov gor vêya têşe negirtiye. Hestê hestê mirov gor vêya têşe negirtiye. Hestê mirov gorî bi salan nav hezar salan de bi mehan salan şûnê bigerîne, bi rojan bi hefteyan şahiyê li dar bixe, vî awayî têşe girtiye. Lê di serdema modern de rêj vêya tune ji ber ku jiyan zû diherike. Herka heyatê ji qewlê me Martê me pir bi lez dihere. Di heman gelek car di heman saetê de heman deqê de tu dikeve platformeke civakî, toreke civakî, Twitterê mînak tu dikeve tu nûçeyeke xweş dixwîne, dilê te şên dibe, kêfa te tê. Tu dişemitîne bin di tweeteke din de tu bûyereke xemgîn, kerasetekê dibîne, dilê te êşa te dişkê. Çûn û hatineke bê Ew hest, xemgînî, şadî, dilşadî, xweşî bi hev re tim kêm û zêde dibin. Çi dibe? Anksiyete însan zêde dibe, depresyon zêde dibe, hîperaktîvîte zêde dibe, stres zêde dibe. Yanî modernîte bi xwe re vêya jî li ser însên ferz dike. Konsantrasyon dişikê. Gelek car xwe jî zanim gava li ser karekî tu rûdinî guhê te tim li wir e gelo li wira çi pêk tê, li wir çi diguhere, kê çi kirî, kê çi parve kirî. Ez xwe zanim vî du sê mehê dawî berî hilbijartina du sê meha kar û îşê min ew bû di Twitterê de, di Instagramê de, di nûçeya de gelo hilbijartinê çawa bin, analîza bixwînim, şîroveya bixwînim. Ji ber çi hêviyek dabû me tiştnê biguhere, ji bo me jî ew qey tiştnê biguhere me digotî. Hêviyeke derewîn, me jî xwe pê xapand, talî talî hasilî me lê nerî sê me qediya. Tu tiştek jî dest neket û wexta me çû, wexta me de jî belese me çû. Mînak, konsantrasyon. Konsantrasyon. Bela ev jî yek pê yanî weke mînakeke baş bû zindî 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 me derxist. Di vê serdemê de weke min gava dijî got em nikare serî teknolojiyê derxin, em ê nikaribin bi tûmî jiyana xwe dûr bixin, divê em lê li hev werin. Yanî lêhûrbîn, lêkûrbûn pir zehmet bûye. Wî çendî min ji hevalekî jî got, min got berî însan diket silûkê, diket xelwetê 40 rojî nan û ava tizî gelek car bêyî tavê rojê bîne wext diborand. Silûka îro, xelweta îro tu karibi 40 rojî xwe ji teknolojiyê bi dûr bixe, tu derwêş î, tu sofî yî, tu ew î yanî rewş guher. Yanî 40 rojî ez bawer nakim îro însanek karibe bi rehetî karibe xwe ji teknolojiyê yan nav însana de bi bixwe û vexwe jî dîsa jî Silûk ev e, xelwet ev e, derwêşiyak hebe, 40 rojî tu karibî xwe bi tûmî ji teknolojiyê dûr bixe, ew dibe derwêşiyak. Bi vî awayî. Ji xwe ev xwe afirînerî wextê ku em qal bikin yanî hawayekî felsefîk jî hawayekî psîkolojîk jî yanî hesta ku ya da vê pêvajoya ku bi afirîner bi nivîskar re dide çêkirin ev xwe jî dikin lazimê xwe ku têkeve rewşekî modekî Ku bi hawayekî mîstîk e ya da dibêjin halê wecdê. Yanî ev xwe yanî hêla serdema me ya teknolojîk û sosyal medya, medya civakî û van tiştê lêkûrbûna wê ya da zîqbûna kî yanî fokusekî ji hêla edebî ve vê yekê wan faktorana yanî ji kîsê edebiyatê dixwe avantajê wê dezavantajê wê ku em ser xwe jî dibînin. Yan yanî dibe ku hêdî nifşê nuh yanî îro Twitter peyamekî dide meriva yan bêtirîn dibêje çi bira kurt be bira sade be li gorê layqa be ev jî însana dixin rewşekî ku yanî gorê rêjeya ecibandinê ya da layqê ew pir baş ya ew xirab e. Yani ji kûrbûna kitêbê ya da nivîsandiyê ji afirîneriyê ji xwe dûr dikeve. Yani ev yek ji hêla edebiyata kurdî ve jî yani kultura nûjenî yani ya çerçeva modernîte jî meriv kanî binirxîne. Yani vêya biya ez karî bêjim halê hazir gava din jî min got yani ew kûrbûna berê ew têbûna berê di hestê mirov de namîne. Bêtir firk bûye hest. Li gor wê jî jiyan mobilîze dibe. Wexta însên kêm e, sebra însên kêm e, spotê dixwaze. Belê. Yani mesela mînak Twitter 140 karakter bû, gava bû 180 karakter pir gazin dat yani çi hewce dike. Niha hin hesebên hatine peyitandin te dît de nêr carna dinivîsîne. 1000 karakter, 800 karakter pir gazin de. Ya te çi nivîsî, te destan nivîsî, te roman nivîsî, kurt bibêje. Yani girse Sebra wê ji nemayî. Jiyaneke mobilîze, vîdeoyê 15 20 saniye, gotinên spot bi çend hevoka jiyan bidomin. Ji ber wext ji însên re pir hewce xuya dike lê ew mirov mana wexta xwe bi tiştê wiha bi saetan re derbas dike. Li ser hûrbûn, lê kûrbûn gelekî gelekî kêm dibe. Ji ber wê çi li pêşiya hunerê, çi li pêşiya edebiyatê bi min herka sedsala 21ê ew ê mînîmalîzm be. Li her qadê de mînîmalîzm, di mîmariyê de mînîmalîzm, di hunerê de, di edebiyatê de ji hûrgiliyên zêde, ji şayesandinên zêde, ji detayan bireve. Tenê spot, çi bûye, çi qewimiye, çawa bûye. Hewceyî pêv tune bi qala dirûb neke, hewceyî pêv tune bi qala mekan neke. Yani îro ro Dostoyevski çar cîld Karamazov dinivîsîne. Ez bawer nakim nifşê nuh kesê karibe xwe lê rakişin û bêzê bixwînim. Yani pir tedî formasyona wê li ser qadeke wiha heger nexwîne. Ez xwe dibêjim, ez çendeke min dayî ber xwe ez bê dest Proust dîsa ji nû ve bixwînim. Çavê min lê nabir ya destê min li nava wî nayê hev. Pir bi min zehmet e ez bê ez karim bixwînim gelo karim bibim piştre bim. Mirovê niha bi vîdeoyên kin, bi fotoğrafa, bi peyamên gelekî basît, sade dixwaz xwe bigihîne. Gor wê jî Têkiliyên evîndarî jî pir sivik bûne. Tu dibên biya dibe heftak berê bi yekê re îro çi bi yeka din zewicî. Yanî wexta însên nema bi deha sala pê yekê kevû ya jî pê yekî kevû dû wî bigirî nema. Jiyan derfetê nadibiya jiyan pir zû diherike. Di nava 10 sala de guhertinên teknolojîk çê em dibînin giyaşt kijî astê. Di 40 salî dibêjim qasî telîf patent hatine stendin di 2000 3000 salê Bi holê de nehatî stendin. Yanî 40 sal ji wî 2000 3000 salî bêtir hatî stendin. Çi bû? Elektrîk derket. Elektrîk keşif bû, îcat tu çawa bêjim. Bi derketina wê re weke ava gewimî teqiya û pê re dijîtalîzebûn bi xwe re vebû. Bi vî awayî berê van qadan bi cihekî ve dihere lê em îro kesên nava îşî divê em ya çawa bixwînin. Em çi qasî hazir in? Em ê pê re şer bikin weke Don Kîşot û hemberî aşa ya em ê rûnî em çawa karin vêya di nava xwe de bimehînin em çawa karin lê bi hev werin. Em nikar pê re şer bikin derfet tune ya em ê teslîm bibin teslîmbûn jî bi tûnî îcar qedandina nirxên me ye. A baş em rûnî ji xwe re pergalekê ava bikin em ê vê teknolojiyê di vê esra teknolojiyê de konsantrasyona me yê çawa be, em ê edebiyateke çawa ava bikin, em ê mîmariyeke çawa ava bikin, hunerek, muzîkek çawa ava bikin ew muhîm e. Wextê analojiyekî em navbêna nifşê nuh û nifşê berê bikin yan ji hêla edebiyata kurdî ve yani 20 sal e tu nivîskar e. Wê demê bêtir gelo afirînerî hebû ya da Ev serdemekî ku hişê çêkirî ez bawerim tu xwe jî te got CGBT kar tî ne were? Erê chat GPT. He chat GPT do jî weşanxanekî wergêrê xwe nê berhemên temamen edebî ji hêla hişê çêkirî ve daw wergerandinê. Gelo ev yek bi xwe re hêdiyê ew ê yani curê nû bîne. Yani ji hêlekî mesela me got înternet li cem me wisa ya em niza bikar bînin lê rêjeyekî din tu li Çînê mize dikî 333 milyon însan edebiyat ji înternetê xwendî. Heta 2017 kongra edebiyata înternetê li dar xistinê. Yani ev yek em çiqas sûdê kare jê bigire ya da tesîrekî çawa li me bike? Çawa bibe? Dinya ber bi dîjîtalîzewî ve dihere. Erê. Kitêbê çapkirî, kovarê çapkirî weke kaxiz ew ê nemînin. Bi xwe min cara ewil Kindle 2010 11 distand. Min digot heta pênc şeş sala kêm kitêba me bistînin û bixwînin yanî hawê kaxiz. Lê wek min derneket ev hê jî ew meselê kitêbên ev pirtûk dîjîtal cî negirt. Civaka me de bêtir negirt. Yani bêtir li Amerîka, Ewropayê kêm zêde belav dibe ji xwe zaten gorî îstatîstîka jî pirtûkên çapkirî 40% di van 10 salê dawiyê 15 salê dawiyê de kêm bûye. Kovar tîraja wan 50% ketiye. Rojname hema hema vê ji rojnameyê çapkirî nema têne xwendin. Dîjîtalîze dibe. Em xwe ez xwe bi bibêjim çend rojname ji ber mesela te dî qîmetdayînê ez bûm em bûna abone ne tê de. Ew jî gelek car tê em naxwînin. Rojnameyê din bikir û abone bû bixwîne nemane. Temamı li ser kompîterê, ji tabletê, ji telefonê tê xwendin. Dinya ber bi vî awayî dihere, îja em ê çi bikin? Divê em jî gor vê ji xwe re metoda bigerin. Derfetê wê çi ye? Derfet ev e. Nivîsandin gelekî hêsan bûye. Çi awayî ne hêsan bûye? Pêvajoya nivîsandin. Romana xwe ya ewilî min bi dest nivîsî. Pêvajoya derbasîkirina kompîterê belkî çar pênc meha dewam kir. Ew qasî zehmet bû. Lê niha tu raste rast dinivîsî. Mesela tu Kurdî de rûniştî lê di zimanê din de Îngilîzî de, Tirkî de, Almanî de gramerê kontrol dike, şaşê tê rêziman bi xwe ser rast dike, agahiyan dide. Evana tev ji bo nivîsandinê hêsaniye bi xwe re tîne. Her wiha belavkirin, parvekirin gava tu dîjîtal tu dinivîsîne îro tu kare di hundirê 10 deqa de kitêbeke dîjîtal temama dinyayê belav bike. Sînora nas nake. Nivîseke tu li malperekê diweşîne heman wextê de li Avustralyayê jî, li Amerîkayê jî, li Kurdistanê jî dikare bê xwendin. Vana tev avantaj in. Dezavantaj çi? Dezavantaj tiştê min gava din qal kir ez dubare nekim. Ew jî dezavantajê we ne. Îcar vana avantaj û dezavantaj a. Bid mirov bid ber hev û gor wê rêgehekê ji xwe re ava bike û tev bigere. Ya Umberto Eco gotinekî wê heye dibê heyat kin e, huner dirêj e. Ji hêlek din jî Kojin Karatanî wextê ku qala edebiyata modern dike, divê edebiyata modern ji xwe bi xwe re çi anî? Xwe re têgehekî nû anî ku ew jî berê edebiyatê din ê tune bû ya da lîteratura berê ya tune bû ku kûrahî ye. Ev yek yanî vê kûrahiyê nivîskar wextê Bi wê re girêdayî amûrên ku nivîsandinê bêtir hêsan bûne, teknolojî bêtir pêşketî. Ev metirsiyekî berê ji bo Kurdê hebû belkî berê 30 sal berê ku îro em mêze dikin gelek weşanxanê wextê dibêjin pirtûkekî Kurdî derdiket heta ku derdiket derê welêt me digot temam ev ê berhem Mem û Zîn e, Mem û Zîn hêdî wenda nabe. Lê ev serdema dîjîtal de Tesîrekî çawa yanî erênî li kurayê dike wek şexsê xwe jî yanî wek xwînêr a xwînêr hê tiştekî çawa digerin? Yani kurahî kurahî çi givê mirov ya ewlî binirxînî yani gorî serdemê kurahî çi yani ez vê zêde bikim bibore yani viya internet medya sosyal tiştê ku daha sethî basît bi xwe re tîne yani wek enflasyona edebiyatê Amerîkanê bigire dest. Niha em gor xwe binêrin. Yanî em gorî nifşê nû hinekî nav sala re çûne. Ez nebêm pîr bûne lê gorî nifşê nû em nav sala re çûne bêtir tecrübe ez ji ber çi em ji serdema mekanîkê ber bi otomatîkê bûn. Em ji manuelê ber bi otomatîk bûn, ji mekanîkê ber bi elektronîkê bi derbas bûn. Pirekê de derbas bûn. Me her du serdem jî dît. Avantaja me çi ye? Em karin bi di ber hev muqayese bikin. Lê nifşê nû ev riya muqayeseyê tune ji xwe rast e rast di nava wê de dijî. Gelo kûrbûn kûrbûna ji bo me ji bo wan belkî kûrbûneke bê fêdê. Belê. Çima ew qasî kûrbûnê hewce dikir kar bipirsin. Îro ro Destxet, destnivîs li gelek cihê dinyayê hêdî hêdî ber bi tunebûnê ve vehere. Nivîsandin ew ê fêrî zaroka bin lê ne bi pênûsê, ne li ser defterê. Bi dijîtal, bi klavyeya li ser tableta wê li ser bû. Çêkirina wêneyan dîsa bi riya ev platformên hişê çêkirî. Belê. Ji xwe ber tê çêkirin. Yanî tu platform çêbûne, tu daneye de ji ber wêneyekî wî vî şiklî, vî şiklî, vî şiklî çêkir, tu lê nirxandin 10 saniye de kêm zêde wêneyê te xwestî li ber te radixe. Ji wê wêdetir tu bergehekê dikişî, manzereyekê fotoğrafê wê tu dê tu bê vê fotoğrafê vê bergehê ji min re weke bi stîla Van Gogh. Belê. Monet bike wêne. 10 saniye, 15 saniye di wê stîlê de ji te re wêneyekî derdixe. Hewceyî bi van tiştan ê mîne yani sibe ro belkî wênesazî, destxet, halk eğitim mê de bibe wek şuxlekî, hunereke arkaîk bimîne. Ew ê nemîne jî. Kaxez, kitêbê çapkirî ew ê nemînin. Li ser dijîtalbûnê bêtir ê belav bin, ev keys in, ev firset in. Lê nifşê ji bo wek me em xwe binêrin, ji ber tim nifşek nifşê piştî xwe kêm dibînin, nifşê piştî xwe basît dibînin, nifşê piştî xwe bêkêr dibîne. Lê dîrok veya nîşanî me dike, nifşê tê tim ê berî xwe pêşdetir, zîrektir û jîrtir. Ji ber wê jî ez dibêjim nifşê nû li gor xwe standartekê ava bikin. Îca ev standart ew ê çi be? Em ê çawa tev bigerin? Wênesazê me yê çi bikin? Mîmarê me yê çi bikin? Wêjevanê me yê çi bikin? Wek berê dewam bikin ya ew jî xwe adapteyî vî sîstema dinya de herê wê li gor wê bikin. Eger em adapte bibin erê rêyek bir me me na em adapte nebin em ê li dervî demê yani tedê ew dibê ya ji dervî zemên mayî. Dervî zemên mayî. Çawa wexta xwe de geleka hemberî matbaayê te dî şer kirî Osmanî 150 salî nehiştî matbaa bê nava xawê kitêba çap bikin. Em jî li hemberî teknolojiyê eks bigerînin em ê têk biçin. Rast yani li gorî lêkolînekî Silicon Valley xebatkarên wê xwe jî mesela wextê ku wan proje amade dikin li ser malbatên xwe qedexe dikin jê dûr dixin. Zarokê xwe jî dişînin dibistanên ku bêtir kêmtir teknolojî lê yani jê dibêjin Montessori. Bêtir heyata xwe bi medîtasyon û bi tiştî wisa yani hewceyê tiştekî wisa dibînin. Rewşê dêrûnê ji hêla dêrûnê xwe teselî bikin yani bêtir rizakî manewî bibînin. Mînak dibêjim yek însanekî îro bi nîmetên teknolojî romanekî ya kane kêliyekî hawayekî dîtbarî sûdê jê bigire li ser Google Earthê biçe Hindistanê ya da biçe taxekî Venedîkê yani ji hêla dîtbarî ya da belgefîlmekî temaşe bike. Yani evana giş yekser elbet nayê mehkûmkirinê. Vê hêlê da sûdekî çawa merivê karibe jê bigire? Yani meselê pedagojîk ez zêde nekem. Erê ez viya jê jî fehm ez viya ji viya ve girêdim esas dixwazim. Mesela karakterê te di pilingek de Hewselê da şairekî gewretirîn dokûmentera gewretirîn şairê niştivan da. Ez dibêjim ew karakter ku serdema îro bûyî ba. Yani di jiyana dijîtal û birda wê da. Yani belkî bi Twitterê belkî bi Twitterê tatmîn bûwa. Yani, fenomenek. Bûwa fenomenek. Ya mînak dibêjim. Bûwa fenomenekî ku fenomenekî bê ku haya kesê jê tune lê rojekî ji nişka ve radikin nexweşxanê haya kesê jê tune nayê naskirin jî ama serdema îroyî ba bêminet bû. Yani îro ku apasî sansür jî ji hêla kom û kes û erkan ve were min fehm nekir we got çi? Li we binêr tamam. Ew tiştekî çawa ba? Eğer te îro wî karakterê xwe li gorî wê rewşê binivîsanda dayê popüler ba. Ya tu wek nivîskarekî bê minet, bê mineta weşanxaneyekî, bê mineta mînak dibêjin deverekî, komekî tu karî xwe li ser wê dijîtalîzmê jî biafirînî. Helbet rê hebe yani îro gor tiştê em qal dikin mesela tu ji karakterê çîrokê mînak da. Mînak Kafka heta mir jî tu kitêbê wî çap nebû. Piştre derket. Belkî serdema me de Kafka hebûye jî serdema Kafka de ev teknolojî hebûye. Belkî rûnişta kitêbê xwe dîjîtal ji xwe re biweşanda. Parve bikira. Îja yek derfetên wê ev e. Yanî destên kesên yanî ji xwe edebiyat karekî takekesî ye. Piştre diqedin pê bi edîtor û lektor û redaktor hin kes beşdar dibe lê pêvajoya nivîsîna wê pêvajoyeke takekesî ye. Îja bi ser vê re gava qadên dîjîtal hebe tena xwe kitêba xwe binivîsîne. Eger hewce bike jê bê redaksiyona xwe, edîtoriya xwe ew bi xwe bike ya jî kesekî din edîtoriyê bike û weke dîjîtal platformê ava bin wê derê kitêba xwe parve bike. Temama dinyayê di hundirê saetekê de 10 deqa de temama dinyayê ew ê belav bibe. Çi heye? Ev heye îca gelo pirseke din em bikin. Di vê serdema em qal dikin. Di vê serdema dîjîtal de hewceyî bi edebiyata îro em qal dikin, li gorî va têgehên em dibêjin ew hewceyî pê hebe tune be. Cî ji vê edebiyatê re wê hebe tune be. Nivîskariyê çawa be? Yanî îro gava min me mînak da tu dibêjî wêneyê Van Gogh gor te çê dike. Tu ji chat GPT'yê dixwaze, tu dibêje li gor van danê van danê ji min re helbesteke helbestekê binivîsîne. Helbesteke em rûnîn belkî em du rojan nenivîsîne û 10 saniya de li ber te 10 çirka li ber te radixe. Tişkê ecêb helbest hat nivîsîn. Ha kêmaniyê wê heye heye. Lê çi ye ev hîn destpêk e. Yani ev tişan dibêjin chat GPT Salek neqediyê derketiye. Du salê din ew ê bigihêj kî astê, sê salê din bigihêj kî astê. Tu cê bersiv bi şêwaza Dostoyevskî ji min re romanekê binivîsîne, gelo wê nenivîsîne. Ya jî şêwaza Kafka, şêwaza Borges ji min re çîrokekê binivîsîne, ew ê nenivîsîne. Ew ê binivîsîne, ew ê bi wê merhaleyê jî. Di nava zimana de werger gava din jî te behs kir, do te dît bû rojev jî. Weşanxaneyek bi ser hişê çêkirî, kitêbek wergera wê kirî û tenê wek xebatekî edîtoryal ser kirî û weşandine. Het negotine jî piştî bi xwendin mendinê eşkere bûyî pê ve li xwe mikur hatine. Heger rewş ber vî awayî here sibe ro kîja kitêba tu bixwazî, kîja çîroka tu bixwazî, kîja nivîskarê tu bixwazî tê bi xwe xwe tê wergera wê nikare bik û nexwîne. Evana çi dibe tev derfet in. Ji ber wê heger nivîsandin na edebiyatê jî bi riya van hişê çêkirî ChatGPT, Microsoft yekê ava dike, Alphabet kompanyaya Googleê ser yekê dixebite weke asîstan. Vana jî sibe ro rûnî ew ê ber bi kişa merheleyê ve here. Ya mere karibe ya tehayul bike, bibîne Anca ya dişem îro dibêjin li hewa yanî dinyayek ava dibe pêşberî me lê li vê dinyayê de çi diqewime çi heye em niha ji bira bi çavekî xilmaş lê dinêrin û tiştê em dibînin zêde ne zelal e. Lêkolînerekî Trisan yanî James Williams heman tiştî li Oxfordê ku stratejîstê Googleê yanî dibêje zaten detoksa dîjîtal yanî vana nabe çare. Yani tiştê mayînde ninin. Lê ji hêlekî dinê ve ev platformê ku em qal dikin bêtehemuliyekî li hember tiştê mayînde çê dike. Gava dê me qala Twitterê kir bêtir aqwa karakterê bû, bêtir sivik bû, bêtir nizanim kurt bû, bêtir çawa be. Ew ji gorê layka û gorê nizanim tiştekî mesela krîtera wî çi ye, ecibandina wî ku çiqas baş e, kî diyar dike? Wan kesan wan şopîneran diyar dike esas. Ew nivîskar dixe qalibekî ya hunermend dixe qalibekî ku ez gorê wan binivîsînim. Bira aqwa fambar be gora gorê vê devokê be bira aqwa nizam çi be çi be çi be. Yani li ser ya Tristan lêhûrbûn û kêmasî konsantrasyon dibêje ev ya ne kêmasî însanê esas. Wan hemî lîstikên manîpulatîf. Yanî detoksa dîjîtal. Lê zêde kim yanî dibê hevalê me ne ku ketin mesela ji bo guhertina cîhanê, cîhanekî nû ji dawa însanê tê ketin nav van hewldana lê bûn ku hêdî pêşbirka lîstika guhertina xwezaya mirov ketin nav pêşbirkekî wisa êdî xwezaya texrîbatekî wisa li ser dêrûniya însan û gelek. Hêlê ve çêdike yani anksiyete wekî dinî. Got. Yani detoksa dijital ya jî detoksa teknolojî vê serdemê de ji bo demeke kin tu karî pêk bînî mehek, du meh, sê meh. Gelekî tê bi serkeftî be. Yani bi serkeftî ji bo min bê hesêb. Yani em dikarin vê çi îrada wî nefsa vî kesî vê kesê xurt e. Lê ji bo berdewamî ez xwe mimkin pêkan nabînim ya ji bo çi? Sîstem bi awayekî xwe bi wateya xwe giştî sîstem li ser vê ava dibe. Yani îro tu vê telefonê ji dest xwe dîne, tu nikar xwe bigihîne hesabê xwe yê bankê, tu nikar xwe bigihîne mervê xwe, tu nikar xwe bigihîne hevalê xwe, tu ji derdora xwe yê guhertinên pêk hatî tu agahdar nabe. Çawa berê te xwe tena xwe te xwe li çiyayekî digirt tena xwe ma dibi vî awayî. Mimkin ne. Ji ber ku sîstem ser vê ava dibi. Yani rojekê qiyamet rabûn ew çawa be dibi belkî meteorek bê li dinyayê keve ya jî lehiyak pir mezin baranek pir mezin rabû qiyamet pê wî rabû lê qiyamet rojekê ew sîstem sibehekê em ê şiyar bin û înternet sîstem temama dinyayê çûyê. 5 salin, 10 salin, 5 sal. Qiyamet rabûnê ew bi ji wê çaxê. Ji ber ku têgehê cî bikar. Sîstem tev li ser vêya ava dibe û tu dihere gava tu dihere bankê dibê sîstem tune karê te qut dibe, tu dihere saziyeke fermî sîstem tune bi karê te qut dibe. Telefona te înternete de dihere tu ji jiyanê bêpar dibe. Her tiştê te dest û nigên te dihere. Ev e. Bûna wê li gor min vî awayî yanî heta ku derê. Îca însan kare çi bike? Ji xwe re saeta ava bike. Yanî çawa ku te bi xwe ve girê dil gor wê jî derfeta te bê kar sînora bi sînor bi ser. Modên balafirê heyî, moda xewê heyî tu pêlê dikê tu jê dikeve du saete, sê saete, çar saete tu karê ser bisekinî. Ha îca gava ew kêliya tu bi ser wî karî re dixebiti mejiyê xwe tu nebin wê hêlê. Ew ji destê însên bên nê. Yanî çawa te bi xwe ve girê dil gor wê jî derfetê dide ku tu xwe jê veqetînî. Bi bişkokekê tu karî xwe jê veqetînî, bi bişkokekê karî xwe pê ve girê bidî. Ew îrade însan kare bi kar bîne. Yani bi xwe ser navê xwe bêjim. Ez diherim kar jî gelek car telefon ez dereng bersîv didim. Peyaman ez dereng vedigerim. Yani ez dengê telefona min tim girtî ye. Ji ber çi? Yani ew kêliya te ji xwe re veqetandî, ji derve kesekî belkî te re ne têkildar, ji rewşa te re ne têkildar mudaxil dibe. Di wir de ew motîvasyon, ew konsantrasyon tevî belav dibe. Min çi ez çi dikim? Bêtir nava saetê yani heta ne bi deh pir ne tiştekî acîl be ez tu telefonê venakim. Tu peyamê nabersivînim. Ya jî wexteke ez cîkî taybet bim, telefona xwe datînim aliyekî ez lê nanêrim. Heger ez ne li benda xeberekê bim, ne li benda peyameke lezim. Ji ber çi ne di îtfaiyê de naşixulin, em ne doktorên cerrahek in, em ne şofêrê ambulansê ne. Yanî her saniye xwe bigihînin me, her saniye bersivê ji me bistînin, her saniye her wextê em karin pê re bikevin têkiliyê hewceyî nake. Yanî mirov divê karibe xwe jê veqetîne. Saetek du saet. Lê bi meha bi salan ew xwe dibêjim ne hedê kesî vî zemanî te. Ji ber tu vê hevkar nîne sibe rotê nikaribe here ji firnê nanekê bike. Te wê van noktê. Yani gor te merhaleyên afirneriyê ez dixwazim hinekî ser vê jî bisekirin. Çiqasî ji rastiyê dûr in ya dinê. Nifşê niha ku ana peyamekî em dişîne hev, em dibêjin qey ya pêşketinekî pir mezin ya ji teyareyê siwar bûn. Lê hêla dinê tu alî mêze dikê yanî ji hêla lihûrbûnê ve ne ji hêla kamilbûnê ve, kamilbûna însan ve. Ev yek wextê ku min muqayesekî di navbêna wan de bike çawa yanî ev sedemekî serdema teknolojîk yanî mesela îro xortekî 16 salî ya da yekî merivekî 40 salî digihê kamilbûna xwe lê bav û kalî belkî 16 17 salî xwe de digihiştî. Rast. Yani ev xwe geşedan yani ev xwe pêşketin yani ya merikane wek pêşketin ya da geşedan binirxîne. Rast e. Yani bi Ji hêla beşerî ve yani. Pêşketinê tıbbê, teknolojî, bi farmakolojîk emrê însên jî dirêj bû. Belê. Yani berê 40 sal 50 sal kal dihat hesêb. Niha 40 sal 50 sal ku em jî xwe divê em ê demin. Nava sînorê ciwaniyê de yî. Ez hingî bêtir ciwan. Tu bêtir ciwan e ser xwe bêjim. Nava sînorê ciwaniyê de yî. Ev jî çi dike? Berê emrê însên bi giştî. 50 55 dar hesab 60 dar hesab. Ana gihiştiye 75 80. Wexta însên dirêj bûyî, emrê însên dirêj bûyî lê sebra wan kêm bûyî. Sebir nemayê. A muhîm ew bû yanî kamilbûn çi ye? Kamilbûn. Çiqasî dikevin nava heyatê, çiqasî derbasî nava jiyana rojane dibin. Berê zaroktî ve me dest em ji hefsaliya xwe heysaliya xwe me dest bi kar dikir. Karê reza, karê bezdikana, bez û vir divêt her çawa be. Niha heta zarokek xortek nebe 22 sal, keçek ne 22 sal, 23 sal daxilî jiyana kar nabe. Ji ber şerdên dinyayê vêya lê ferz dike. Yanî çi ye bixwîne. Ji bo te kar nehewce ye. Malbat wiha hatine organîzekirin. Vêya wê. Ya me got zaten format esas ji pirs û bersiva bêtir hawayekî spontane yani interaktif dewam bike baş be. Ez bawer pirsê hinkî hevala jê hene kerem kir te got. Ev dengê xwe kî bilind kir. Tiştekî din jî bala min kişand niha weke hûn dizanin mesela gelek karan de mîna karê qehweyê, mîna karê bêjim mobîlyayê, ê kincan, ê tiştê berî niha ku ez bêjim berî niha distan dihat çêkirin, dem distan weke eynî weke wêjeyê dem distan tu çend sekinî, çend proseya derbas dibû heta ku dibû ber destê xwîner, ber destê kesê ku dixwaze bistînê. Lê niha va 20 30 salê dawî êdî hepkî bi rêya mesela bêjin neslê du ya neslê sî ya ji bo qehwe bêjin ji bo kincan dîsa bêjin ji bo ew tişt dîsa vegeriye wek modeya ku wê demê bi lez ji xwe demekî wisa de ye ew herikî lê piştî demekî êdî li mirovan nerî ku ev tişt dilê wan tiştê ku dixwazin têr tijî nake. Êdî vegeriya piçekî asteke dîsa kêm zêde bi lez e lê ne bi wê Hem giranbûna berê jî û ne bi lezbûna ku fabrîkasyon yanî wek te got nava çend salê de niha nava çend salê de kinc tê çêkirin, nava çend salê de qehwe jî tê çêkirin yanî tiştê berê niha dem standard hemî wek wêjeyê rastî jî bi çend saniya êdî tên çêkirin resim jî wisa ye gelek tişt wisa ye. Gelo îhtimal heye ji ber ku ev tiştê ku me behs kir hişê çêkirî tiştekî nû ye yanî va du sê sal e em behs dikin dewsa înternetê îhtimalek heye ku bikirê îhtimal heye neyê girtin jî nizanim çi ye ta 5-6 sal din ancak hûn karin bibînin baş zelal. Ber gelek ji bo wan data lazim e ji bo ku wê dewsayê bistînê. Gelo îhtimal heye ji bo hem hunerê bêhtirîn e ji bo resmê, ji bo muzîkê, ji bo nivîsê ew tiştê ku van tiştê dide qewimîne dîsa kêm zêde tê kirin dewsa wê yanê destekî dû ya derkeve ku bêje wela ev tamam resmê ku te çêkiriye nava 5 salê de te çêkiriye ma tiştekî derûniyek wê de kûrbûnek wê dikevine. Ez dixwazim tiştekî ku bi rastî destê mirovekî destê însanekî hatibe kesî ku dixwazim an jî nivîsekî. Ew tiştê tu dibêji kesê mîna me di weke pirekê ji nifşê berê û heta nifşê niha yanî ew ji ji mekanîkê ber bi elektronîkê ve gava di min qal kir ew pirê derbas bûne mimkun e yanî kurahî di vê wêneyî tune, kurahî di vê resmî tune, kurahî di vê nivîsê de tune ye em karin bêjin. Lê ji bo nifşê nuh ev ê ew çawa be em nikarin vêya fikrekê bêjin ji ber ku ew nifş li ber wê gor vî standartiyê wê mezin bibin. Ha eger xwe veger belkî sentezek ava bibe, sentezek çê bibe bi tûmî weke em difikirin nemeşe. Lê fikra min ew ê ew xalê min qal kir gava din ew xeterê gor nifşê xwe min bê xetere ji bo nifşê nû nifşa zeyê ya jî çi jê dibêjin nifşa piştî wê çi dibêjin destkeftî ne keys in em di vê derê de weke muhafezekar xuya bibin. Ji ber çi? Ji ber em ji wî nifşî hatine. Me daktîlo dît. Me Teksîr qawedê. Erê me teksîr me ew çi jê dibêjin teksîrê di makînê dît me fotokopî dît Pelûr pelûr. Pelûr. Yani neman em ji wî nifşî hatin ji ber em çavekî muhafazekar lê dinêrin em dixwazin parêzin em bivê nevê jî mirov wextekê pê ve ji guhertinê ditirse. Lê guhertin hatî li ber deriyê me sekinî em ê nikarin serî pê derxin. Sentezek belkî demkî ava bibe. Vî awayî bimeşe. Lê bi tûnî çûna dinyayê ber vê aliyê. Yanî otomasyon pêş dikeve. Teknolojî dayî ber xwe dihere. Û em jî mecbûr gor wê têşe bigirin û gor wê tev bigerin. Yani ev bêtir bi qonaxa modernîte ve jî ne girêdayî yani ku Bauman dibêje mesela ya sext û ya jî bêtir soft derbasbûnekî wisa heye. Lê ev jî bi tûmiya xwe wextê ku meriv mêze dike dawî lê tê. Yani îhtîmalek say min ji vê pirsê wisa tiştekî fehm kir yani tiştê ku em niha modern dibînin nû dibînin dewsa tiştê berê tije nake. Yani karê desta dibe ya edebiyata ji bo te erê erê ji bo min erê lê ji bo kê kurayî şê vê serdemê wê çawa ew muhîm e. Yani em bi nêrîna wan çavekî dûr lê dinêrin. Ji ber em nifşekî beriya vê yani em hatin daxilî vê nifşê bûne. Ji bo nifşê vê serdemê ew ê çawa be? Ancak emrê me têrê bike em bibînin. Erê em ê îtirazê me yê hebin, bertekê me yê hebin. Lê em ê karibin serî pê dirxin? Na, ji ber her serdem û her nifş gor xwe, her serdem gor xwe nifşekî ava dike. Ev serdema yê jî nifşê gor xwe ava dike. Yanî em ana dibistanê em tê derbas bûn. Ev nîşanê me teva dikir. 10 salê din ez dibêjim zarokê niha zarokên herin dest perwerdeyê bikin. Pir pir belkî wek dersekê ji bona te dî wek keleporekê nîşanê wan bidin lê dîjîtal bin. Qulûda yani defter û çûna çentê wan bi defter û pirtûka û pênûsa tije bikin tabletekê têxinê û bişînin mektebê. Belkî wext pê wê hewê tabletê jî neşûbê ji ber di navbera malê, kar û dibistanê de temama datayê wî di qulûda de wê bê veşartin. Hesabê xwe veke çi wî hebe di wê derê ber wî bê raxistin. Ev e yani ji bo nifşê wê vê serdemê ew ê çawa be ev ew muhîm e. Em jî nikarin niha pêşbîniyakê dînin. Ew ê şaş be. Yani yek mîna Joyce ser meselê ku îro heba îhtiyacî bi nivîsa Ulyssesê bidiya. Bigota gelo xîtabê nifşê niha nake. Edebiyateke wer çi hewce ya da Proust. Ya mînakî dibêjim Yani wekî din. Joyce ji bo serdema xwe îtirazek bû. Evet, îtirazek. İtirazek. Nûbûnekî heta. Ji bo vê serdemê jî Belê. îtirazeke weke Joyce nifşên berî xwe Belê. ew ê derkeve. Çawa derkeve? Weke wê me got yani gotinên sivik, basît, minimalîst. Belê. Vî awayî yani ew kûriya, kûrahiya, ew dirêjaya, ew berbelaviya, ew têgehên kûr, Lîstik û peyva. lîstika peyva, hevokên kompleks xwe dibêjim yani nifşê nû ji vana re nevekiriye. Ji xwe tehemula we ji li hemberê xwe dê pirsê nemaye. Xwe dilê yani rajeya firotina tîrajê xuyayî ji xwe zete. Belê. Wekî din Yani kekê lezgîn çêtir zanî ya hece neke jê bêjim. Ez girîng bêjim ez hem aliyekî wê fikirfiroşim aliyekî wê tercümaniyê dikim her du jî ez wê mêj têm de. Ewla nanê te ji ser dare. Çima kakî rîn bigere. Yani ewan li ser tercümanî sara ji xwe zaten gotar gelek ser vê hebû lê taliya talî dîsa dibê yani ihtiyacî bi însana hebe ez xwe jî wextê wan beleça yani çat dibêjin bilgisayar desteklî wan platforma bi kar tîne lê hê jî qabiliyetekî wê ya da hunerekî wê rastiyekî ji tune yani. Em qala teknolojiyeke çend sale dikin? Qala teknolojiyeke çend sale? Ama vê zû heye mesela Yani Trados 15 sale. kompütera ewil ava kiribû 512 bayt bû çi bû tişkî wer bû. Ya wate do ji min re şer mesela wê weşanxanê min got ez bawer nakim viya rawê heft hecû yani yedî askı şiirleri bi gotinekî kevn wergerin ya da Se'dê Şirazî ya da Melay Cezîrî rawê ku karibin wergerin. Na viya wê çawa be? Di wê derê werger misyona werger ya ji bo werger ji dewrê derdikeve edîtör ew ê hebe. Yani ji bo destpêk edîtör yani ew ê bi xwe wergerê bike edîtörê ser here. Gelo rûniştê ye, gelo baş e, gelo şaşî tê de ye. Ew ê edîtörî ser hebe. Ya jî wergerê di wir de derbas ke û îca ew ê ser derbas bike. Gelo bide berhev, gelo rast bûye. Romanê wisa jî derê. Wate? Romanê wisa jî derê, şerê wisa jî ew ê. Derdikeve min ji gava min qal kir. Yani tu dibêjî ji filan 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 mijarê ji min re helbesteke Hişê çêkirî, nivîskar hişê çêkirî, belê. Ez neşaş min ji Qedirî re şandim, min ji Şêxmûs re şandim. Yani min ceriband jî. Belê. Yani helbesteke gelekî xweş jî derket. Kurmancî. Kurmancî erê. Û kurmancî gorî zimanê din ne zêde. Xwe dawa we nivîskara jî dibe, dawa wergêra tenê nabe. Ez neşaş min ji Qedirî û Şêxmûs re şand ev helbest. Yani tenê di vê çerçeveyê min çend dan dane de ne we xwe ser jî neştexlim. Yani bi çi awayî bi vî awayî vî awayî helbesteke epîk binivîsîne. Derxist helbest nivîsî. Erê Yanî hin rûtûş ser bê kirin, edîtor ser bixebite ku edîtor ji gelek berhemên me nivîskaran belkî hindiktir tabê ji pê re bibîne. Rast. Helbesteke gelekî xweş ê wê derkete. Ya jî min ceriband yanî ji bo zarokan min got çîrokekê binivîsîne. Kurik 5 salî navê Pêşewayê, keçik 1 salî navê wê Kajîn e, xwişk û bira ne, vana derin fezayê geştekê. Ji min re çîrokekê binivîsîne. Min ev Tirkî biceriband. Çîrokeke gelekî xweş bi gor zarokan derket ortê. Yanî mirov kar vêya biceribîne jî. Nivîskar kî nivîskar Chat GPT ya ji hişê çêkirî ev çîrok nivîsîye. Weşanger kare yanî înan kare vêya binirxîne. Gor wê daneye bide ji ser çîroka derket û gor wê jî tu kare xêzê wê anîmasyonê wê jî dîsa li wir çêdibe û ça bike binivîsî yanî ev derfetek e. Ez vir vir hevoka te bibirim. Yanî erê tu ciwan î lê te rehê xwe daye Pirbûnê. ser nifşê kem. Yanî sebeb ew. Li vira de şerhê dînim ser tu li gor têgihiştina xwe, gor ecibandina xwe tevdigerî. Em nifşê em qal dikin, têgihiştina wan, ecibandinê wan, tercîhê wan ne wek ê min û te yê. Yani tiştê tu jê digazin ez jê digazinim lê rastiyê divê em qebûl bikin ne weke min û te be ew ê. Ya min û te yê ne neyê pejirandin. Nirxê me heye. Yanî em nirxê xwe di ser bikin ji xwe ne em ê negihîjin tu encamê. Em ê Em ê guhertinê. Dervî zemên bimînin. Ji bo em dervî zemên nemînin em çi bikin? Em bi tûnî jî tabî wan bibin ew jî nabe. Sentezek ji me re lazim e ji destpêkê ji bo me. Lê nifşê pê me re ew sentezê hewce nake ji ber ew ê jî li gor wî qaîdê tevbigerin. Em bê na em ê bo xwe dewam bikin. Em ê dervî zemên bînin. Yanî zemên me bavî ji hêlekê û em ê wek kesên arkayîk û hîn tiştine diştexilin û têdî dibê pîşeyên ber qedandinê. Bi fona, bi piştgiriya ser piya mînim. Ancak wî awayî bimîne. Ew jî ne rewşeke dilxweş be ew ê. Ji bo me sentez lê nifşê pişt me raste rast pejirandina vî zemanê, vê vê hevkê. Ser vê tiştek bêjin ji xwe tu yanî te kekê Luqman kir mêvan demek şûnda tu bû weşangêr min got ez jî bikim mêvan sala wer belkî jî bim weşangêr. Xwedê razî be. Tê topê baş. Henek lêlekî yanî pal xwe jî li gorî nifşê nû yanî gorî dîjîtal serdema dîjîtal hat avakirin ku ev jî payekî hem di berê de û hem jî serdema nû de israrekî yanî. Yani ev xwe jî li hemberî guhertinê ne yanî. Yani gorê konsepta wê, gorê rêgezê wê. Fikra înan û weşanxaneyê palê. Bi deng û sentezek. Sentezek yani bi xwe yanî. Kitêbê dijîtal û çapkirî bi deng. Evet. Wek din pirsa kesê heye? Kerem ke. Fermo. Navê programê divê însan û teknolojî bûya. İnsan û teknolojî. Balkêş e. Behsa wî dikim êsta. Belê. Hilberîna an jî afirîneriya edebî gelekî kêm e. Şîroveya wî gelekî kêm e. Ez vî jî dixwazim diyar bikim. Ez 96 hatime dinê. Bi min nifşa xeyê, nifşa zeyê û nifşa yeyê yekalî dinirxîne lewra tênagihîje û sathî, yüzeysel dinirxîne. Eger Sathî erê. Mesela çi heye? Tu 1D, 2D, 3D ne? 3D heye. Ewa 3 dimension e eslê xwe. Yanî bi sê aliya ve lê dinihêrî. Bi min nifşa xeyê wan diye. Yek dimension, yek alî ye. Nifşa yeyê two diye, nifşa zeyê three diye. Sê alî dikare li dinyayê binêre. Ê tabî ji ber ku nikare bi çavê perspektîfa nifşa xeyê li mijarê binêre, ji we wetrê an jî ji me wetrê nifşa zeyê kêm têgihîştiye an jî sathî ye. Eger em bikevin nava gerdûna wan de em ê bibînin ku gerdûnek wan ê gelekî kûr heye. Gava ji xwe tu kod dinivîsî, gava tu ji xwe ChatGPTyê bi kar tînî, gava tu ji xwe jî taswîra ChatGPTyê bi kar tînî, divê tu gelekî tişta ji xwe bingehekî te hebe. Ew bingeha te tune be, ew Midjourney jî, ew cartoon jî, ew ChatGPT jî, tu şîr ewek encamekî gorî dilê te dernaxe meydanê. Min xwest ez ê vî jî diyar bikim. Ez jî bi te re vê meseleyê ez jî bi te re. Gelek spas sağ ol. Spas. Pirs tune bin, em êdî êdî bernama xwe dawî bikin. Yek jî ez ê vî diyar bikim. Kerem ke. Di teoriya peresanê de, evrim teorisiyê de, dibêje survival of the fittest. Rast. Yanî ew kesê herî delal adapte be. Li hemberî guhertinê hesekin namîne. Jiyanê dimîne. Jiyanê dimîne. Bi min mamoste jî diyar kir ji xwe em nirxê xwe biparêzin di nava vê pêvajoya guherbar de. Guhertin be. Her tişt diguhere wek Heraklitos jî dibêje, yanî tişta naguhere guherêne bi xwe ye. Di vê pêvajoyê de em çi Kurd yanî ez bi perspektîfa Kurd û Kurdistanê ez netewperwerekî Kurd im, ez dibêjim vê pêvajoyê de divê em vê rewşê çawa bikar bînin. Ew jî teknolojî gelekî kêrê me tê. Çimkî em îro bê dewlet in, bê welat in, bê ziman in. Bi min îro yê ku dikare herî zêde feyde jê bigire em in. Spasiya we dikim. Rast e, saziyê me yê tune in, saziyê me yê navnetewî tune in. Ji aliyê aborî ve em ne weke dewletekê xurt in. Bêtir divê em xwe li teknolojiyê bigirin. Wek Yahûdiyan. Wek wexta Yahûdiya û avakirina wan û çawa te dî wiha. Yanî em bêtir karin keysê jê bigirin weke miletekî bê dewlet dagirkirî welatê wan. Em xwe bispêrin teknolojiyê û teknolojî ji xwe re kar bi kar bînin. Bi vîdeoyekê em karin rojeva dinyayê gelek carî bi dest bixin. Yanî belkî bi sala em şer bikin em nikarîbin dinyayê bi rojev lê bi avakirina vîdeoyekê, bi avakirina wêneyekê bi vî awayî bi ser riya teknolojiyê de em karin rojeva cîhanê tevî domîne bikin. Mimkun e, pir hêsan e jî. Spas were bername me êdî dî xelas bû ku pirs nebe piştî bernameyê. Çalakiya îmzê heye berhemê nivîskar wê palweşanê ji bo pêşgiriyekî ku biwaze navberekî kurt ji bo îmzayê piştê wê mînî konserta me ji xwe û hunermendê me Rêber û Rozayê derket ser sahnê. Spas mala ava ji bo beşdariyê kek Lokman spas dikim mala te ava. Ava te sabe spas Berna spas ji bo palê û mala we ava ku hûn hat vê derê we vê germiya havînê de we wext ji me re veqetand gelek spas sağ ol.